Erê? Mê tu bêjin. Mê meselakê bêjin. Divê axakî Serhedê jê re xerab tê û feqîr dikeve. Divê bi serê dinyayê dikeve tê di Mêrdînê de dertê. Diçe gundekî ku hine milet li ber dîwarekî rûniştîne, yek jî li ser kursiyê jê re divên axa. Divê axa wisa lê dinihêre, divê bi Xwedê tu ne axa yî. Lê belê ez çawa bikim? Ez bi rê de hatime, mecbûr im, perîşan im, di dilê xwe de dibêje. Ez mecbûr im ku tu çendekî nan bidî min, ez ê li ba te bisekinim. Îca divê ew ê ku li ser kursiyê jê re divên axa, divê bira tu bi xêr hatî, divê Xwedê ji te razî be, divê dirûvê xelqê van dera nadi te, divê belê ez ji Serhedê hatime. Ê divê gelo te xêr e? Divê bi Xwedê ez ji xwe re feqîr im li xulamtiyekê digerim. Ê divê meslekê te çi ye? Cot bi te divê? Divê na. Divê qehwe, çaya misafira tu bigerînî nava malê bi te divê? Divê bi Xwedê bi min nave. Şivantî, gavantî bi te divê? Divê bi Xwedê bi min nave. Lê heyra sê meslekê min hene. Divê meslekê te çi ne? Divê bi Xwedê ez ji hespa fehm dikim û ji zêra fehm dikim û ji mêra fehm dikim. Ê wele divê meslekê te ne xerab in. De 40 heb xuramê min hene hema tu jî 41 here nava wan e. Ji bo te sîtla me naçi ser agir. Divê axa dibin nava xulama. Nava xulama de nan dixwe radizê radive ketî halekî perîşan mêrkê axa yê jê re xwedê xerab aniyê pa mecbûr hatî li wir sekiriyê. Divê wek mehekê tê de derbas dibe yek hespa ticarê hespa yê hespa tîni firotanê. Divê axa lê dinêre hespekî şêj her çar piyave çal Di nava wan de yê kêfa wî pir jê re tê, divê Xwedê ez ê vî hespê bistînim, lê xulamekî min digot ez ji hespa fehm dikim, ji ka gazî kinê bira were. Divê gazî dikin tên, xulam li hespê dinihêre, divê axa vî hespî nestîne. Divê çima? Divê wela hesp ser û sînçê wî delal e, lê şeqaqî yê ku ev hesp bide avê, xû siwarê xwe îhtimala tevî bikuje heye. Divê de lo camêr tu çi zanî? Ê hera divê ku ev çi zanim, 50 metre çem ji mala te ne dûr e. A siwarê bide avê. Divê tamam. Siwar dibe berê hespê dide avê çawa piyê hespê dikevin avê, hesp xwe bi ser piştê li erdê dixe. Divê zarizara wî tên welhasil wî xelas dikin, divê Xwedê vî xulamê min ji hespê ya qet fehm kir. Car di xulam diçe nava xulama axa. Tê de sê meh, çar meh, pênc meh derbas dibe daweta kurê wî yê ew pîreka xwe wê herin zêra bistînin. Divê heyra û xulamekî me hebû digot ez ji hespa û zêra û mêra fehm dikim ka gazî kinê bira bê. Ew jî diçin bajêr, diçin ba qoyimcîkî. Kulîçekî zêr dide destê wî, divê ev zêr çawa ne? Divê axayê min wela ev zêr 22 eyar e. Zaf delal e, feqet 250 gram baqir di nava wî de heye. Yaw divê tu çi zanî baqir nava wî de heye, divê ji min re nebêje tu çi zanî, destere wayî li wê derê bibirin ka heyî tune. Divê desterê didin nêvî, baqir ji navê dertê didin ser tereziyê 250 gram. Divê hema zêra di cî de dê têne. Divê em ê rojek din ê jina xwe re divê werin zêra. Hadê em çin malê. Divê diçin malê wî divê diçin dike odakê demaçê derdixit ke serî. Divê vêga te got ez ji hespa fehm dikim, te fehm kir. Te got ez ji zêra fehm dikim, te fehm kir. Te got ez ji mêra jî fehm dikim, ez mêrekî çawa nim. Divê axayê min dev jê berde bi nanê min neleyze. Divê Xwedê wekîlê gere tu bêjî, tu nevêjî ez te bikujim. Divê Xwedê wekîlê tu ne ji bavê xwe yî, tu ji mirtiba yî. Wey, divê hema wî cî de dihêle derî li serê çengel dike, diçe oda diya xwe. Divê dayê, divê ha. Divê xulamekî min hatibû. Got el xulamtiyê digerim, ti meslekî wî tune bûn. Got ez ji hespa fehm dikim, ji zêra fehm dikim, ji mêra fehm dikim. Wela hespa jî tê derxist, zêra jî tê derxist. A mêra min gotiye ez mêrekî çawan im? Divê bi Xwedê tu ne ji bavê xwe yî, tu ji mirtiba yî. O de law divê ew bi çi zane Xwedê emrê te na divê dayê zane. Her sê qesem navê Xwedê tu rast nevê ez ê te jî bikujim wî jî bikujim qetla wî jî dikeve stûyê te. Ê divê law ez çi ji te veşêrim ji Xwedê nayê veşartin ji bavê te zarok çênedibû. Eylek mirtiba hat li binê gund danî min jî xwe bi gencekî mirtib ve berda wele tu jê çêbûyî. Dadger tê balê. Divê herê malik ne mîrat. Te zanibû ez ne ji bavê xwe me. Temam, ser çavan e. Te çi zanibû ku ez ji mirtiva me? Divê ne ku tu ne ji mirtiva ba, gava min hespê fehm kir. Dev ji zêra jî berde. Te yê bizaniba ku ez ne yê nava xulama me. Ez ê cumaeta me. Ez ê suhbeta me. Dême tu ji mirtiva bûyî. Te tu tiştek fehm nekirî. Ê heyra divê tu çi bixwazî ez di emrê te de li virê bise divê na êşê biqediya. Hadê bi xatirê te. Dewa mervê nezan divê zehmet e. Wela xatira jê dixwaze diçe û ê min we jî bi xatirê we kî li vê vîdeoyê godarî ke têm çavê wî silav û hurmet jê re bi xatirê we.